Rêveberê giştî saziya karên destî û turîzmê ya Parêzgeha Sinel Rojhilatê Kurdistanê dibêje. Heya niha sê navendên turîstî yên wê parêzgehê di lîsteya şûnwarên turîstî yên cîhanê de nehatine tômarkirin. Resul Aştûdan ragihand ku pêwîst e kar bêkirin da ku gola Zirêwarê, îşkefta Kereftûyê û Hewraman di lîsteya cihên turîstî yên cîhanê de bên zêdekirin. Deryaçeya Zirêwarê ku di Kurdiyê de weke talaw tê binavkirin, dikeve 3 kîlometriya rojavayê bajarê Merîwanê li Rojhilatê Kurdistanê. Gelek çalakbarên Kurd jî dibêjin ku weke pêwîst girîngî bi Zirêwarê nayê dayîn û gefa zihabûnê û jinavçûnê li ser Zirêwarê heye. Zirêwar bi qasî 5 kîlometran dirêj e û kîlometrek û nîvan jî pan e. Zirêwar weke mezintirîn deryaçeya Şîrîn ya Rojavayê Îranê tê binavkirin. Eşkefta Kereftû jî navendeke din ya turîstî ye ku dikeve 31 kîlometriya bakurê Rojavayê bajarê Dîwanderre û heya niha ew jî di lîsteya cihên turîstî yên cîhanê de nehatiye tômarkirin. Kereftû îşkefteke ku ji ahekê pêktê û dîroka wê vedigere beriya Îslamê û destnivîseke Yûnanî jî li wir heye. Di nava lîsteya 330 şûnwarên dîrokî yên Îranê de navê Kereftûyê jî heye. Herwisa navendeke din ya turîstî ku heya niha navê wê di nava lîsteya turîstî yên cîhanê de nehatiye zêdekirin, Hewraman e. Hewraman ku beşeke wê ya zêde dikeve Parêzgeha Sinel û Rojhilatê Kurdistanê û beşeke din li Parêzgeha Kirmaşanê û hinek jî li Başûrê Kurdistanê ye, xwediya xweşiktirîn dîmenên suriştî ye. Malên Hewramanê bi awayê masûle yan pêlekanî tên avakirin. Eskender Ceferî.